Rawîn Stêrk ji bajarê Stenbolê li gel me ye. Rawîn, tedbîrên çawa hatine wergirtin? Îsal jî weke her carê wê qedexe be ku li Taksîmê karker yekê Gulanê bikin? Belê bêguman weke her salên çûyî bî sala 2011 û 12 ku li vê derê yekê Gulanê hatibû pîrozkirin, ji wê rojê vir ve ye yekê Gulanê li Taksîmê qedexe ye. Her sal wexta yekê Gulanê nêzîk dibe beriya wê weke hûn niha jî dibînin ev ji xwe peyker ji niha ve hatiye dorpêçkirin. Her wekî din bendên hesinê jî li derdora meydanê bi tevahî ez dibêjim li derdora Taksîm û Beşeke zêde ji ya Beyogluyê hatine danîn. Ew ê sibê hatin çûyîna meydana Taksîmê, Cadeya Îstîklalê bi giştî girtî be. Ji Gümüşsuyê dest pê bike hetanî aliyê Şîşxane, ji aliyê din ve jî ber bi aliyê Şîşliyê ve her wiha ji aliyê Karaköyê ve jî bi temamî ew ê meydana Taksîmê, Îstîklal, beşeke zêde ji Beyogluyê girtî be. Helbet li Tirkiyeyê jî yekê Gulanê ji mêj ve ye weke Cejn hatiye qebûlkirin, roja yekê Gulanê li vê derê jî tetîl e, betlane ye, kar û dewam nîne. Ji bo siba hem ji bo Kadıköyê hem jî ji bo Maltepeyê ji bo du cîhan destûr hatiye dayîn ku wê yekê Gulanê li wan her du meydanan bêne pîrozkirin. Wekî din tu çalakî ew ê li tu dera rê neyê dayîn ku bêne dayîn. Her wiha li Ji bo meydana Taksîmê bêguman hewleke zêde hebû, ji salên dirêj ve ye ev hewl tê dayîn lê bi tu awayî rê nayê dayîn. Tedbîrên emnî di asteke gelekî awarte de hatine wergirtin ez bêjim ne tenê li navçeya Beyogluyê wê siba Beşîktaş, Şîşlî, Fatîh her wiha Beyoglu girtî be ez bêjim. Çûnhatina van her çar her sê her çar navçeyan ew ê bête kêmkirin. Çûnhatina bi metro û ew amûr seyareyên din yên veguhestinê jî di asteke nizm de ew ê berdewam bike. Rawestgehên ku li nêzîkî Taksîmê û derdora Îstîklalê ne bi temamî ew ê bêne girtin. Li hêla din sendîka û gelek partiyên siyasî û dezge û rêxrawên din beşeke wan ew ê li Kadıköyê bin, li meydana Kadıköyê yekê Gulanê pîroz bikin. Beşeke zêdetir jî li meydana Maltepe ew ê pîrozbahiyan zêde bikin ku li Maltepeyê dem Partî û partiyên din yên çepgir û CHP û gelek partiyên din jî di nava wan de hene. Ji hêla Walîtiya Stenbolê ve weke rewşeke awarte ez bêjim hatiye ragihandin, zêdeyî 10,000 jî polîs hatine erkdarkirin. Ev bendên hesinî ku niha hatine danîn berêvarê ew ê hêdî hêdî hem li Cadeya Îstîklalê hem li derdora meydana Taksîmê hem bi aliyê Siraselî ve hem jî bi aliyê Şîşlî ve bi temamî bêne dayîn. Ji vê êvarê pê ve êdî wê dorpêçgirî be meydana Taksîmê lê her çi be jî weke tevahiya cîhanê karkerên ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dijîn, dixebitin, kar dikin jî bi kelecaneke zêde ber bi yekê Gulane ve diçin. Lê ji ber ku gilî û gazincên wan gelekî zêde ne li gelek cîhan Mangirtin berdewam dikin li gelek deverên Tirkiye. Ez bêjim bêhtir bi daxwazên başkirina şert û mercên karkirinê û mûçe û desteqê wan bi van daxwazan wê karker siba li meydanê bin. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji bajarê Stenbolê li gel me bûyî.